Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava. Dema we xweş be guhdarên bernameyê Sengera Rojava em bi xilekekî dîtir di vê heftê de li pêşberî we ne. Mijarê xwe ya vê heftê de di derbarê Newroz weteyê wê bi taybetî li gel gelê Kurd tê çi weteyê û sedema ku her sal Newroz tê pîrozkirin û agirê Newrozê tê pêxistin di kîleka wê de jî peyama ku ji bona Newrozê di îsal de Newrozekê bi çi rengî divê bê pêşwazîkirin em ê li gel yek ji endamên Fermandariya Erka Xweparastinê Milîtan Efrîn binirxînin. Dem baş heval Milîtan. Dem baş serçava xêrotin. Sax bê. Heval li milîtan destpêkê em dixwazin weteyê Newrozê bi taybet li gel gelê Kurd tê çi weteyê. Sedema ku her bîstî Adarê û 21 Adarê agir tê pêxistin, Newroz tê pîrozkirin. Em dixwazin destpêkê vê nas bikin hûn çawa dinirxînin? Niha ji xwe Newroz bi xwe yanî weteyekî xwe yê girîng heye dîroka gelê Kurd a dîroka mirovahiyê de watayekî xwe heye û wek nasnamakê ye yanî nasnama ye aslinde meriv kane wisa bêje. Ji ber ku Newroz bi xwe sembola a azadiyê ye. Yanî sembola azadiyê ye ji bo taybetî gelê Kurd û ji bo civakên bindest jî. Yanî eger em bêjin em miletekî ê Rojhilata Navîn in yê axa Mezopotamya ne, Newroz ji bo gelên axa Mezopotamya, taybetî gelên ku di dîrokê de zulm dîtine, êş kişandine, zorî zehmetî dîtine, rastî qirkirinê hatine, Newroz ji bo wan sembol e, yanî sembola a serkeftinê ye. Meşala Newrozê bi vî rengî ye. Wek dîrok meşala agirê Newrozê 612 de dest pê kiriye. Yanî 612 de dest pê kiriye. Li beremberî zulmê ê Dehakan ê Împaratoriya Aşûriyan li beremberî wê serê rakirine. Ne tenê yanî li beremberî êrişên ku bi ser wan de hatine yanî beremberî ku êrişên ku bi ser wan de hatine Kurda serî rakiriye li ber xwe dane tekoşîn kirine û bi vî rengî gihîştine meşaleya a nîşana a a serkeftinê. Niha Newroz bi xwe çi ye? Newroz meşaleya nîşana serkeftinê ye. Bi vî rengî ye. Ji bo ku di dîrokê de wisa şer çêbûne, pevçûn çêbûne, wekî niha îmkan tune bûne, ji bo ku hevdu agadar bikin û ji hevdu haydar bin, çi girê bilind heye dema ku di şer de bi ser keftine, Yanî serkeftin bi dest xistine. Li serê gira, li serê ciyê di bilind, li serê çiya agir kirine. Yanî ev tê wataya ku ino nîşana serkeftinê ye. Tê wataya nîşana serkeftinê ye û wisa serkeftin bi dest xistine bi vî rengî. Ser vî esasî Newroz çêbûye. Yanî esasê Newrozê bi vî rengî ye. Wata serkeftinê ye. Ê pêşengtiya Kawayê Hesinkar. Yanî Kawayê Hesinkar ku Hesinkar bûye pêşengtiya wî serkeftina a ku di şer de serkeftin bi dest xistine, ku li dijî zulmê serî rakirine, Li dijî qetilama serê rakirine ku carek dî qetilam bi serê wan de neyê û talaniya wan çênebe û bi vî rengî gihiştine yanî serkeftinê, bi vî rengî bi ser ketine. Ê rastiya Newrozê ev e. Êca ev jî hêdî her sal yanî her sal ji bo gelê Kurd, Ji bo taybetî wek nasnama a azadiyê, nasnama serkeftinê ku her sal wek 21 ê Adarê di mehê Adarê de û 21 ê Adarê. Ji ber ku Adar meha Adarê bi xwe jî meha xwenûkirina a salê ye. Meha xwenûkirina civakan ê ku di bindestiyê de tim tekoşîn kirine, bindest zulm lê hate kirin û ji bindestiyê xwe azad kirine. Meha Adarê jî bi vî rengê mehekî xwenûkirina salê ye, rastiya xwe heye. Mehekî ku tim bi bihar, bi xweşî, bi hêviyên azadiyê, hêviyên serkeftinê, mehekî ê ê ê aştiyê ê ye, vê tîne. Bi vî rengî bi vê hêviyê tekoşîn kirine û di vê mehê Adarê de 21 Adarê de gihîştine serkeftinê. Yanî bi pêşengtiya Kawayê Hesinkar gihîştine serkeftinê. Tabî ev ji bo gelê Kurd taybetî pir girîng e yanî. Ev rastiyek e. Ê niha ev di dîrokê de jî wisa ye û niha jî wisa ye. Pêkhateyên ku bi Kurda re di Mezopotamyayê de jiyan kirine, pêkhateyên ku heyî ku hevalbendiya Kurda kirine û zulm li serê wan jî hatiye kirin, îro ew jî bi pêşengtiya Kurda ew jî îro vê wek azad, wek azad, wek rojekî azad, wek rojekî serkeftinê ji bo xwe esas digirin, ew jî agira dikin. Yanî îro ew jî agira dikin. Di di Mezopotamya de, axa Mezopotamya de wisa ye, di Kurdistan de wisa ye. Îro îro di wê rojê de bi vî rengî yanî îro mesela Newrozê û navê Newrozê bi vî rengî ye wek meşala a serkeftinê ye. Heqeta Newrozê jî ev e. Agirê Newrozê wataya wê jî taybetî ji bo gelê Kurd bi vî rengî ye yanî. Çimkî em çiqasa bêjin Newroz, Newroz zindîbûn e yanî. Zindîbûn e yek û agirê Newrozê bi xwe serkeftin e. Yanî ev wisa serkeftina çawa însan ji bindestiyê derê rastiyekî xwe heye. Îca mesele ev e yanî heqeta a gelê Kurd û Newrozê jî bi vî rengî ye. Mirov çiqasa behsê bike, mirov çiqasa bîne ser ziman, mirov çiqasa lê hûr bibe kêm e. Taybetî dîrokeke û nasnameyeke îro bi vî rengî ye. Yanî nasnameyekî esas e ji bo gelê Kurd. Newroz te got agirê Newrozê wateya wê nasname ye. Nasnameya gelên bindest ku tekoşîn kirine û bi ser ketine. Ev jî bi pêşengtiya gelê Kurd çêbûye. Ez dixwazim vê jî ji we pirs bikim. Te behsa zilm û zordariyê kir. Cihê ku zilm û zordariyê hebe helbet wê serîrakirin hebe û li beramberî serîrakirinê jî divê ku azadî bê bidestxistin. Em dixwazin hûn ji me re Newrozê û azadiyê çawa dikarin bi hev dive bidin girêdan, girêdanbûna we bi hev dive çi ye hûn dikarin me binirxînin? Ê niha demê ku civakek ji bo ji bindestiyê xilas be, ji bindestiyê xilas be û qirkirin lê neyê kirin, neyê kuştin, neyê tinekirin, neyê îmhakirin tê çi wateyê? Wateya xwe yanî demê ku meşala a agir hil kir nîşana serkeftinê tê manê yanî azadî ye. Tê manê azadî ye yanî meşale rakirin bi xwe esende me got sembola serkeftinê ye lê wateya wê eynî zeman de jî azadiyê temsîl dike. Yanî temsîlkirina wê ye. Meşale agir bi vî rengî ye. Agir hilkirin û agir bilindkirin meşala wê azadiyê rastî ye. Bi vî rengî girêdana wê dibe wek nînûk û goşt e. Yanî Bax cuda ji hev cuda nabe. Wek nînûk û goşt e. Baxên azadiyê tê wateya serkeftinê. Wateya serkeftinê tê wateya girêdana a azadbûnê ye. Yanî bi vî rengî ye. Di dîrokê de wisa lê hatiye îro tekoşîn bi xwe tekoşîna a ji bo Tu li dijî zulmê şer bikî, tu li dijî zulmê serî rakî, li dijî kuştinê, talaniyê, qirkirinê, tunekirinê tu serî rakî û tekoşîn û berxwedan ev bi xwe temsîla azadiyê ye. Yanî azadiyê temsîl dike. Heta ku tu bigihîjî serkeftinê. Ew rastiyek e. Azadbûn tiştekî pir giranbiha ye. Mirov azad be. Îro jî em dibînin bi pêşengtiya a tekoşîna a felsefeya a Rêber Apo li her çar parçeyê Kurdistanê îro serkeftinekî herî mezin ji bo azadiyê girtiye destyanê. Ev rastiyek e. Û tekoşîn jî bi vî rengî ye. Tekoşîna li dijî zulmê, li dijî înkarê bi vî rengî ye. Li ser wî esasî îro li Rojavayê Kurdistanê jî eynî zeman de bi vî rengî ye ser Rojavayê Kurdistanê. Niha ev tekoşîna ku tê kirin li Rojavayê Kurdistan û bi taybetî ji ber ku ev 14 sal in şoreşekî ji bo serkeftinê li dar e, hêviyekî azadiyê bi dest xistiye. Yanî hêviyekî azadiyê ji bo hemû mirovahiyê, ji bo hemû gelan bi dest xistiye. Ev hêvî ne tiştekî hêsan e, ne tiştekî kêm e. Ji bo wê pêwîst e mirov daha bêtir wê hêviyê xurt bike û bigihîje azadbûna a civakê a mirovahiyê hemû. Ev rastiyek e. Lê ji bo ku em bigihîjin wê azadiyê, azadiya rast a a heqîqî, Azadbûna Rêber Apo ji bo me girîng e. Yanî azadbûna Rêber Apo ji bo me girîng e. Azadbûna Rêber Apo azadbûna civakê ye. Azadbûna a gelên bindest e. Gihîştina heqîqetê ye. Ev rastiyek e. Ji bo girêdana wekî civak baxên ên civakê û baxên azadiyê bi hev ve esas wisa ye. Newroz çawa em dibêjin nîşana serkeftinê ye û tekoşîna a civakê jî ew jî nîşana a azadiyê ye. Yanî nîşana azadiyê ye. Me got wek nînûk û goşt e. Nîşana serkeftinê agirê meşala a agirê Newrozê çawa bi Kawayê Hesinkar dest pê kir îro pêşengtiya Kawayê Hemdem hevalê Mazlûm Dogan di salên 82 ya de li zîndana Amedê ev jî gihîşte merhala xwe yî a duemîn yanê bi vî rengî û ew hîro bi hezaran îro pêşeng hatin avakirin. Pêşengên ê ku temsîla azadbûnê dikin îro li her çar parçeyê Kurdistanê tekoşînekî pir berfereh heye. Berxwedanekî pir bêhempa heye, berxwedanekî pir hêja heye û taybetî ev di şoreşa Rojava de îro em dibînin her kes dibîne. Ev şoreşa Rojava bû hêviya mirovahiyê, hêviya a gelan. Ji bo wê jî ev nefesekî azadiyê ye. Aslında meriv ku ne wisa bêje, nefesa azadiyê îro li Rojavayê Kurdistan dilê mirovahiyê lê dixe. Yanî ev rastiyek e. Ev işte azadbûn û girêdana a nîşana a meşaleya a agirê Kawayê Hemdem, a Kawayê Hesinkar û a duemîn Kawayê Hemdem hevalê Mazlûm Dogan ev girêdanekî baxên ruhî ne. Baxên ruhî ne girêdanekî wisa dide girêdan û îro li her çar parçeyê Kurdistan û li cîhanê jî ev felsefeya a azadiyê belav dibe, belav jî bûye û îro her kes bi vê felsefeyê bang dike ku bigihîje azadiya xwe. Îro her kes bi vê bang dike û em jî îro li Rojavayê Kurdistanê li ser vê esasî yanê rola xwe Di vê tekoşîna a ji bo azadiyê her kes tê de xwedî rol e. Em jî tê de xwedî rol in. Wisa bi vî rengî rola me hemiya ye, ê her kesî ye. Her kesekî ku bêje ez xwedî ojdan im, xwedî nasname me, gerek e di vê de rol bigire. Di vê pêşengtiya a tekoşîna azadiyê de rol bigire û baxên wê yê ruhî ça girêdana wî bi hev hevdu temam dike. Ev rastiyeke taybetî îro gelê me jî îro ev hêviya azadiyê wisa wek vê baxên xwe yê ruhî tê de esas girtiye. Bi tekoşîna a a şervana, bi tekoşîna a şervanên YPG, YPJ, şervanên ku îro di Rojavayê Kurdistan de tekoşîn dikin, QSD, giştî her kesê ku cihê xwe di berxwedaniyê de digire û li ber xwe dide ji bo meşaleya agir a a serkeftinê a azadiya Rêber Apo careke dî misoger bikin û bi dest xînin, îro her kes tê de cî digire ev jî. Ne dûr e, nêzîk e. Gerek em em jî daha bêtir vê mezin bikin rastiyeke yanê mezinbûna wê mezin bikin û gelê me jî bi vê bawer e yanê. Gelê me jî bi vê bawer e em jî bi vî rengî baxên ê azadiyê û Newrozê bi vî rengî ye girêdana xwe wek nînok û goşt e baxên ruhî ne yanê ji hev cuda nabe. Heval Milîtan, we jî ji bona berxwedaniya gelê Rojava hinek nirxandin kirin. Bi taybetî ev bû du meh jî li Bendava Tişrînê gel li beramberî ew qas êrîşên hovane yê dewleta Tirk li ber xwe dide. Newroz jî nêz dibe. Hûn bi taybetî ji bo gel çi dibêjin û Newroz Newroza 2025 divê bi çi awayî bê pêşwazîkirinê? Em dixwazin di derbarê vê de jî nirînê we bigirin. Tabî eva demekî hema hema du mehe derbas kirin. Berxwedanekî bê hempa li Bendava Tişrînê li Pira Qereqozaqê tê kirin. Bi pêşengtiya şervana, pêşengtiya hevalên me yê ku îro di cebhe de li her derê berxwe didin. Ev berxwedanî ji xwe ev berxwedaniya ku tê kirin çi temsîl dike? Temsîla a rast a azadiyê dike. Yanî mirov kane wisa bêje. Ji ber ku eva 14 sal in şoreşek li dar e, di vê 14 salan de gelê me gişt berhemên pir giranbiha û berhemên dibê azadbûnê bi dest dixe. Di alî fikir de azad, di alî wê felsefîk de azad, di alî wê ruhî de azad, di alî wê a nirîn de azad, di alî wê a serkeftinê de ya dibe her alî de azad, temên azadiyê mana xwe pir kûr e. Ji bo wê ev dibe hêviyek ji piştgiriya zarokên xwe re. Îro ev hevalên ku li Bendava Tişrînê û li Pira Qereqozaqê û li Dêrhafrê şer dikin, li ber xwe din ev hemû piştgiriyekî ê civaka me îro, ê gelê me îro ji wan re tê kirin û ev hevalina jî parçak ji civakê ne yanî zarokên civakê ne. Û 11 dest pê kir îro ev 14 sal in şoreş li dar e. Îro berxwedaniya wê Bendava Tişrînê de esas e yanî. Serkeftina Bendava Tişrînê serkeftina şoreşa Rojava ye. Serkeftina Bendava Tişrînê serkeftina gelê me li Bakur Rojhilatê Sûrî û tevayî Sûrî ye. Yanî bi vî rengî ye û serkeftina parçeyên dîtir e jî yanî rastiyekî xwe ye. Berxwedanê îro ku li Bendava Tişrînê tê kirin li ser vê esasî ye. Berxwedaniya Bendava Tişrînê ne ne berxwedanekî ji rêzê ye. Berxwedaniyekî pir bihêz e û pir bi nasname ye. Yani bi nasname ye. Her kesek nikane wê berxwedaniyê îro li beremberî zulma desthilatdariya faşîzma dewleta Tirk berxwe bide rastiyek e. Îro bi hemû êriş bi hemû hêza xwe êriş li ser me tê kirin. Yani yani hem li aliyê Bendava Tişrînê hem aliyê Pira Qereqozax hem Dêrhafrê hem giştî yani êrişekî em bi salan e bi êrişê re rû bi rû ne yani. Îro ji me tê xwestin ku em li ber xwe bidin. Ji her wextê zêdetir, ji her demê zêdetir em ji me tê xwestin ku em li ber xwe bidin. Ji bi gelê Kurd tê xwestin em ber xwe bidin yanî ji gelê Kurd tê xwestin. Gelê Kurd îro di vê serdema îro de roja me yê niha de heger em xwedî li xwe dernekevin, em yekîtiya xwe ava nekin, Em xwe nekine hêz wê em ê tune bibin. Yani em ê ber vî dijminê me tune bike. Ji bo wê ji her demê bêtir, ji her wextê zêdetir gerek em xwedî li xwe derkevin taybetî û tekoşîna ku îro tê kirîn li ser vê esasî ye. Û gelê me jî bi vê hêviyê îro li ber xwe dide. Yani em îro di nava rastiyekî a berxwedanê de ne. Û ev rastiya her kes dibîne. Berxwedana ku îro li Bendava Tişrînê û. Li pira Qereqozaq û li Dêrhafrê wê cebhê de tê kirin, her kes dibîne, dinya jî dibîne. Me got eva netîceyê berhemên baxên ruhî ne, girêdana civakê û şervana bi hev a. Ji ber ku ev şervan hemû berhemên civakê ne, îro ku li ber xwe didin. Ji her demê bêtir, ji her wextê zêdetir îro deng lazim e û tevlîbûna berxwedanê lazim e. Xwe tevlî bikin, xwe tevlî berxwedanê bikin. Ji her wextê zêdetir ev tê xwestin, xwe tevlî berxwedanê bikin. Dibe bêjin çawa em tevlî xwe tevlî berxwedanê bikin? Kanin bi helwestê xwe xwe tevlî bikinê, bi nirînên xwe xwe tevlî bikinê, bi dengê xwe tevlî bikinê, bi çalakiyên xwe xwe tevlî bikinê, bi meşên xwe xwe tevlî bi meşên xwe yê demokratîk ên ên aştî xwe tevlî bikinê. Yanî piştgirî bikin. Yanî piştgirî bi vî rengî ji her wextê zêdetir mirov çiqasa gelê me li Ewropa û li çar parçe li parçeyên dî Kurdistan çiqasa xwedî helwest bin ew qasa em ê êrişên dijmin lewaz bikin. Û alî dîtir banga me giştî ji bo gelê me jî û ji bo hemû ciwanên me yê ku îro li Kurdistan û li dervayî welat. Em dibêjin îro em di meha Adarê de ne. Meha Adarê çawa di dîrokê de di 612 bi pêşengtiya Kewayê Hesinkar dest bi tekoşînê kir û li beramberî zulmê meşaleya a a agir a hêviya serkeftinê bilind kir û gihîşte azadiyê bi ser ket. Ya gava duemîn pêşengtiya Rêber Apo bi felsefeya Rêber Apo û bi qehremaniya Kawayê Hemdem hevalê Mazlûm Dogan li zîndana Amedê ew jî bi vî rengî meşaleya agir bi canê xwe bilind kir û gihîşte merheleyekî nû yanî gavekî nû. Lê di vê meha Adarê de serdema me niha de îro di cebhê Dêrhafrê de, cebhê Tişrînê de, Qereqozax de û bi giştî xetên me yê ku îro hevalên me yê ku di cebha de li ber xwe didin em digihîjine ew e merheleyekî nû. Em gavnî nû davêjin, merheleyekî nû em gavnî nû davêjin û em digihîjine serkeftinê. Ji bo wê jî ev daxuyaniyê ku Rêber Apo jî dan va hevdîtina ku herî dawî Rêber Apo re çêbû hêviyek da çêkirin. Lê em vê hêviyê bikin hêviya serkeftinê. Em bik em vê hêviyê bikin hêviya hêz û ramanê. Em vê hêviyê bikin hêviya a berxwedanê a mezinbûna artêşê. Yani em vê hêviyê wisa mezinbûna artêşa a a şoreşgeran, artêşa a a gelê Kurd û Kurdistanê û mirovahiyê. Em vê hêviyê wisa bi vî rengî em mezin bikin û em bi vê hêviyê jî biçin berxwedana a ku serkeftinê bi dest dixe. Ev hêvîkî wisa tê xwestin. Ê ev îro wek bangawazî, wek ê nirînê xwe em ji gel re parve bikin, em dibêjin taybetî ji bo ciwanên me, keç û xortên gelê Kurd, keç û xortên ku îro dixwazin ji bo felsefeya azadiyê, ji bo tekoşînê, ji bo berxwedanê bigihîjin serkeftinê û bigihîjin azadiyê, em dibêjin bila werin tevlî refên berxwedanê bibin. Tevlî refên artêşa Rêber Apo bibin. Tevlî vê bin. Ji bo ku em bi ser kevin, ji bo ku em ji bindestiyê xilas bin, ji bo ku em careke dî rastî qirkirinê neyên, rastî tinekirinê neyên, rastî hilweşandinê neyên, rastî îmhakirinê neyên, em gereke xwe bi hêz bikin. Û em ji berê bêtir jî em xwedî hêz in û gereke em careke dî em xwe bi hêztir bikin. Yani em demê ku em dibêjin werin em xwe bi hêztir bikin. Daha xwe meztir bikin, daha xwe bi hêztir bikin. Ji bo ku em azadiya Rêber Apo misoger bikin. Ev îro ji me tê xwestin û ji gelê me tê xwestin û ji zarokên gelê me tê xwestin. Banga me ji bo. Ciwanên me, keç û xortên me yê li welat û dervayî welat. Em banga me ji bo wan ev e, serkeftin bi dest xistin, azadî bi dest xistin e. Yanî esas de em vê dibêjin. Careke dî em dibêjin meha Adarê, meha Newrozê, Newroz li tevayî gelê me li Kurdistan û dervayî welat em pîroz û bimbarek dikin û em dibêjin bijî meşala Newrozê a serkeftinê. Belê heval Milîtan ji bona nirxandinê we ya giranbiha û beşdarbûna we ya bernameyê me spas dikin. Em ji we spas dikin, serkeftin ji we re dixwazin. Sax be. Belê guhdarên me em bi vî awayî gihîştin dawiya xelekê xwe. Ji bo hemû kesên ku aşitî û azadiyê dixwazin em Newroza wan li wan pîroz dikin. Her şad û bextewar bin.